Qamişlo, bajarê ku Kurd û Ereb, Fileh û Misilman û Êzîdî lê dijîn. Pêkvejiyana di navbera netewî û ayînên li Qamişlo bi taybet piştî şoreşa Sûriyê ya ku Qamişlo di destpêkê de tê de beşdar bû. Pêkvejiyana ku tu nakokiyên berfireh nedîtin li gorî Serokê Komcivîna Niştimanî ya Ciwanên Ereb. Ti şer çênebûye ser bingehek netewî an ayînî li bajarê Qamişlo, jixwe ev ji ber pêwendiyên dîrokî di navbera welatiyên Qamişlo de. Ew bawermend in ku ew karin pêkvejiyanek hevbeş biborînin. Her wiha Rêxistina Asûrî ya Demokrat dît ku piştî du sal ji şoreşê, Qamişlo bi jiyaneke aştiyane di navbera welatiyên xwe de girtiye. Û hebûna rêxistinên siyasî ku karîbûn bi hevkariya pêrwerên civakî û ayînî û şêxên êla ku torek ewleyî çêkirin ji bo paristina civakî û em karin bêjin ku ev kar bi ser ketiye heta niha. Rêxistinên Kurdî yên siyasî di dîroka xwe de tim nakokî di navbera Kurd û Ereban wek xetek sor didîtin. Xortê Kurda ê Siryana ê Ereba heta di xwepêşindana de jî bi hevdû re gelek bi kêf bûn û bi şewq bûn. Niha jî ez wek endamekî ez mutabi'im ji vê meseleyê re min nebihîstiye heta niha te'dek bûye yanî mesîhîkî li Kurdekî kiriye ya Kurdek li Siryanekî kiriye yan li Erebekî kiriye yan jî sîra'ek Erebî Kurdî heta niha ser meselek qewmî heye. Ew kar dimeşê berdewam e. Bêhtir ber pê diçê ku çawa ev karê Kurd û Ereb û Asûrî û timam bi hevdû re karekî tevayî bi hevdû re bikin û têkiliyên ser mistewa îctîmaî xweş in heta niha. Qamişlo bi netewî û ayîn û penaberên lê bi cî bûn, hê li ser soza pêkvejiyanek aştiyane ne. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Qamişlo.